Ji xwe ji bo tecrîda îro li ser serok heya roja îro em dibînin tiştekî herî şerm e ji bo însanekî ewqasî dawa azadî û demokratiyê tê kir. Ne mersela ji bo dawa azadî û demokratiyê ji bo miletekî tenê hatiye xwestin. Ev însanaya ji hemû pêkhatiya tê xwestin, ji hemû mileta tê xwestin, ji hemû welata tê xwestin. Dema heya roja îro Ewqaskî di hundirê zindana mayê kesî heya roja îro dengê xwe nekiriye. Yanî em îro baş binerin çima gayetê wan bi vî şexsî re yê. Gayetê wan mersela bi vî şexsî re yê ne vî şexsî re yê. Em car dibînin wek mînakekê di hundirê dîroka Ermena de dema 250 nêzî 250 însanê alim wextê dan hevdû û serê wan jê kirin dewleta Etmanî. Piştî wê li millet vegeriyan. Qetilama millet îca kirin. Îro car di wê temsîliya xwe dikin, wî filmê xwe car di dubare dikin dewleta Tirkî. Em dibînin yanî destê hemû dewleta jî tê ava dibe. Dewletê navnetewî dema gemû tiştî dibînin eynî dîroka Ermen tê ber çavê me. Çima teybet ev şexsaya yanî ewqaskî tecrîd li ser wî heye, çima ewqaskî di zindana dimayî heya roja îro deng ji ti kesî nehatiye, ewqaskî kesî nikarî meselen dengê xwe bike ji bo şexsekî. Tam baş nas dikin û dema serok dema serok wextê dawa demokratiyetê dikin ne ji bo miletekî tenê daw dike ya ji bo welatekî tenê daw dike ji bo hemû dewleta daw dike ji bo hemû ewqas ke miletê di hundirê di hundirê ebûdiyeta hanikê dimanê heya roja îro dixwazin wan derxîne azad bibe. Dema ki îro serê vî serokê hanikê dixwazin û dixwazin qetil'am yanî dixwazin ewqaskî di hundirê zindana dibimînin dixwaze ewqaskî tecrîd bibe. Mînakê wê yanî min got wek miletê Ermen dema ki alimê wan da hevdû destpêkê serî jê dikin û ji nivir li gewde vedigerin. Serok mejiyê hemû mileta ye. Serok fikrê hemû mileta ye. Ji xwe ew miletana heya roja îro bêdeng bûn bes îro ew mileta bi deng bûye. Dema wextê vê tecrîda hanikê li ser serok dikin ew tecrîda hanikê eynî li ser milet dike. Bera kîjan milet be ez nabêjim miletekî ermen be, kurd be, ereb be, siryan be ne ew e. Meselen li ser hemû fikrê wan dike wê tecrîda hanikê. Ji bo vê yeke hanikê em Yanî wek miletekî ermen eynî tiştê dîroka ermena em tê dibînin giraniya herî mezin e ji me re. Mersela ne ji bo serokekî tenê yanî em dibînin tecrîd li ser hemû pêkhatiya heye, hemû mileta heye, welata heye. Ji bo vê yekê em çima heya anaka em dibêjin ev tecrîda hanikê dema tecrîd li serê wî bûye kes dengê xwe nake. Meniya wê tê tiliyê wanî wan kesana heya roja îro di wî tiştê hanikê de naxwazin bigê armancekî, naxwazin bigên wê azadiya xwe nagên bê nahêlin bigên wê demokratiya xwe. Mersela ne a girêdanê şexsekî, mersela a girêdanê mileta ye, a girêdanê welata ye. Heya roja îro dixwazin mesela em miletana heya roja îro di hundirê wê ebûdiyeta hanikê de bin, di hundirê wê zilma hanikê de bin. Dema ge ew azadî derkeve wê bêje azadiya mileta çêbû. Ji xwe ji bo vê yeke hanikê kes dengê xwe nake. Îro em wek miletekî ermen em hemberî vî tiştê hanikê disekinin, em şermezar dikin. Rastî heya roja îro nêzî 20 sala çêbûye kesî çima heya ana dengê xwe nekiriye. Ev dengê bê kirin em hêvî dikin gi dengekî xurt derkeve. Ne temsîliya serokekî tenê, şexsê wî tenê yanî temsîliya hemû pêkhatiyê hazir in him li Bakur, li Başûr, li Rojava, li li em karin bêjin li Rojhilata Navîn tev dîdeyî. Em ban dikin îdî bes e ji vê zilma hanikê. Çi miletê hazir li vê dike? Daxwaziya me ji wan re heye îro dijminê xwe baş nas bikin. Dijminê me kî ye? Dijminê me welatê me kes ne dijminayê nikare bi hev re bike. Bes ama dewleta Tirkî baş baş dijminayê me re dike û her kes giyayî vê siyasetê û vê encamê nû wek qetilama Ermeniya kiriye, a Kurda kiriye, a Yezîdiya kiriye tam dixwaze qetil'am car di li a Ereba vegere, li a Çaçana vegere, li a hemû welatê li Elewiya, li Dirûza, li çi kesê hebe hazir li vê dike qetil'ama wan jî dike. Em hêvî dikin miletê me şiyartî li xwe bike, dijminê xwe baş nas bike.